Temaşevanên hêja ez vê ji we re bêjim. Denîz Undav 100% Kurd û Kurdistanî ye. Hinek medyaya vê rastiye înkar dikin lê înkar nabe rastî ev e. Ez bi pey ketim min ji we re zanyariyên gelekî hûr kom kirine. Diya wî ji Rojavayê Kurdistanê ji gundê Barzan e. Gundê Barzan gundekî Hesekê ye. Bavê wî ji Bakurê Kurdistanê ji Wêranşarê ye. Êzîdî ne. Ji eşîreta Merwanan. Ji malbateke kurdperwer e Deniz. Xanima wî jî kurd e û ji Midyadê ye. Deniz destpêkê temaşevanên hêja ji bo ku alîkariya malbata xwe bike her meh derdora 600 euro qezenc kiriye. Maaşê wî nêzîkî 600 euro bûye her meh. Nikarîbû kiriya mala xwe bide. Bav û dayika wî alîkariya wî kirine ji bo ku kirê bide. Ji ber ku pereyên wî tune bûn, Deniz dibêje min şerm dikir ku bi hevalên xwe re biçim restorantê. Ji ber ku pereyên min tune bû ez bikaribim mesref bidim. Di 19 saliya xwe de xwestiye dev ji sporê berde, kar bike. Dema ku diçû kar otomobîla wî tune bû. Zivistanan jî saet 4ê şefeqê serê sibê zû ji xew radibû, li basê siwar dibû û pişt re nêzîkî 40 deqîqeyan dimeşiya. Gelekî westabûn di jiyana xwe de dîtiye. Lê tiştê xweş ku di dema avêtina golan de dîlana kurmancî dike. Lê ne tirkî dizane ne jî bi erebî. Zimanê wî yê dayikê kurdî û almanî ye. Ji goşt û birincê hez dike. Çi dibêje? Dibêje li dinyayê kesek weke dayika min lehmecûna xweş çênake. Hemû dinya behsa Deniz dike, Denizê Kurd. Niha ew ketiye pêşiya lîstikvanê navdar Messi jî. Reqem yek e yanî Deniz di dinyaya di cîhana futbolê de. Deniz duh wedît du gol avêtin, bi du golan Almanya rizgar kir û di şampiyona cîhanê de jî gihande qonaxa 32yemîn. Kurdish Power niha Alman nav lê dikin. Medyaya Almanî ji doh ve dibêje Kurdish Power. Ev nav li lîstikvanê futbolê yê Kurd yê navdar Deniz Undav tê kirin. Pîroz be û hemû Kurd ez dibînim li pişta wî ne. Doh hem Almanan hem li Amerîka li hemû dinyayê ala Kurdistanê li kêleka ala Almanya ji bo xatirê Deniz bilind dikirin. Yeah, it's really important. It's always. Ev e gelek ya giring e. Berdewam baş e ku di yariya yekem de serkeftinê bi dest bînî û piştî wê jî yariya duwem de. Bi dîtina min me kesayetiyeke geleka bihêz nîşan da. Eger bêjim dixwazîn di qonaxa dahatî de malavayiyê bikeyn, bi dîtina min ev ew şêwazenî ye ku yarîzaneke topapêyî pêtiviye lê bîtin. Em dixwazîn bigihîne lûtkeya destkeftan. Lûtke jî bi destanîna nasnava ye. Hemû tiştekî bo vê meremê dikeyn. Tenanet eger bi dest jî neyînîn, hemû hewlên xwe dideyn. Ev e armanca me ya serekî ye. Bevor wir zu deiner Frage kommen, dein Lieblingskurdisches Gericht? Goşt û birinc. Boah, richtig. Bisschen Selete und Isot.